Şehîd Reberê tekoşîna me nesal ti carî namir. Ji bo edalet û azadiyê tu jî bibe dengê dîlgirtiyên fermanê. Îro bi boneya duwazdemîn salvegera fermana li ser civaka Êzidî ya Şengalê di bin vê dirûşmeya ku me anî ser ziman li bajarê Tirbespiyê Yekîtiya Jinên Êzidî ya Rojavayê Kurdistanê panelekê organîze dike. Panel jî wê li ser bûyerên ku di wê êrîşên çeteyên DAIŞ'ê di sala 2014 de hatin jiyan kirin, ew bûyerên bi êş yê ku wan jinan bi taybet wan zarokan jiyan kirin wê nîqaş werin kirin. Her wekî din jî wê servîzyonek li ser wê were temaşekirin. Em ê nêrînên jinên Êzidî yê di panelê de beşdar bûne em ê bigirin, bi me re bin, em li jinên Êzidî guhdar bikin. Wan nikarîbû vê civakê qir bikin, wan nikarîbû vê civakê ji holê rakin, ji ber ku berxwedana ku hatî kirinê, em bêjin şervanên azadiyê di wê demê de gava hawara Şingalê ve çûn, ji xwe em hemî jî zanîn ew îtîfaqiya ku çêbûyî, ew kompla ku li ser Şingalê çêbû di nava hêzên navnetewî de ku êrîşî Şingalê bikin di nava şer û rokê de. Şingalê di devê gura de bihêlin. Zarokî me ji Xwedê bûye. Derka min wê derê ma hate cihê revî hate bir şêvekê gund a û heta sibê zî tenê. Nikarim bijîm. Şingalê çi kiribû? Şingalê tişkî xerab nekiribû. Êzîdî ji 77,000 xulya qet re Êzîdî dihakin. Dihay ji dinyayê hemû yê dikin nûka ji xwe dikin, nûka ji malbatê xwe dikin. Êzîdiya tişkî xerab bi ti kesî nekiriye ev ferman 74 ferman bi ser Êzîdiya datina. Jin nabin, keça bin, zaroka kujin, qetilhamê ser wan tînin, fermanê li welatê me rakin. Ka dehwa çi li Êzîdiya kin, Êzîdiya çi kiriye, Êzîdiya çî xerab kiriye. Me ne dest daniye ser malê xelkê, me ne keçê xelkê birine, me ne malê xelkê biriye, me ne jinê xelkê birine. Êzîdî her xêrxwaz û dilxwazê dinyayê hemûyîna û ferman Êzîdiya rabine bi 74 ferman belkî bi seda jî ferman rabûne hema 74 hatine nivîsandin û hatine gotin. Bi seda jî ferman rabûne ji roja Êzîdî. Êzîdî wexta xulyaqeta dinyayê çêbûyî Êzîdî çi hatine dinyayê berî her kesî Êzîdiya Xwedê nas kiriye, Êzîdiya rêya insanetiyê nas kiriye, Êzîdî ji dinyayê hemûyî xêrxwaz û dilxwaz in. Êzîdî ti tiştê xerab nakin illa qenciyê û xêrxwaziyê kin. Nizam çima dinya halo li ser Êzîdiya fermanê rakê. Ji bona çi? Ji bona dînê me ya. Dînê me dînkî pakij e, dînkî dînkî xêrxwaz e, dînkî wexta dinya ava bûye dînê me hatiye dinyayê. Rêzdar Caziya ez niha dixwazim vê ji te bipirsim. Ji dema fermanê heya roja îro gelek sal derbas bûn. Heya niha çarenûsa gelek dîlgirtiyên jin nexuya ye. Hûn ji bo vê mijarê çi dibêjin? Jinên ku derbasî Sûriyê bûn, li Iraqê derbasî gelek welatên din jî bûn ku li sokaka hatin firotin. Bi rastî dema ku em vê gotinê dibêjin em çiqasî wek jin pê diêşin. Vê carê ew jinana çiqasî êş dîtine gelo ê ev bûyer bi xwe jiyan kirine. Hûn ji bo vê yanî vê mijarê hûn çi dixwazin bibêjin? Em heta em sax in em ê li dû lêkolînê dû vajinê veşartî bikin. Li dû vajinê got got qefesa agir berdayên wan çima dînê xwe neguhertin agir berdan wan qefesa de heta em sax in em ê li dû vê xetê bin, em ê li dû va keça bin, em ê li dû jina bin, em ê li dû va zarokê xwe yê ku li çola bê av mirina em heta sax in em ê li dû Xortê Êzîdxanê bin ku hezara li ber satira hatine şehîdkirin û hatine kuştin ji bona dînê xwe, ji bona zimanê xwe. Em ê li dû van bin, em rûnanin heta em hene. Em ê li dû va şehîdê xwe bin, li dû keç û xortê xwe bin, li dû Şingala rengîn bin. Heta Şingal hima şikir ji Xwedê, saya Xwedê û serê Yejestar û Hepekê û Rojava ku hemû çûn bi hawara wan bi xwîna xwe Şingal rizgar kirin û keçê Êzîdiya rizgar kirin ji Reqayê, ji Helebê, ji her deverî, ji çi deverê dinyayê hene ji Hesekê keçê Êzîdiya hevala bi xwîna xwe rizgar kirina û li dû van in û em jî destê me destê hevala de heta em sax in em ê li dû keç û xortê xwe bin, em ê li dû Şingala xwe bin. Şingal bûye xwedî hêz, bûye xwedî qewet, êdî Şingal ne Şingala berî ye. Şingal nima rûnê, Şingal nima hêlê ferman bi serê wê dibên. Şingal xwedî hêz e, xwedî qewet e. Pişta me heye em natirsin. Ez ji vê êdî û heta bi çiyayê azad silavê min ji hevala re hene yeko yeko çavê wan maç kirim ku ev berxwedan kirin, şingal kirin, xwedî hêz kirin, xwedî qewet kirin, xwedî asayîş kirin, xwedî rêxistin. Hêdî êzîdî hew tên xapandin û hew bi hizba xwe girin û hew ew ê xwe biparêzin. Ew ê keç û xortê xwe biparêzin. Ew ê şingala xwe biparêzin. Ola xwe ji bo parastina ola êzidî û ê ji bona xaka Şengalê şehîd ketine, di şexsê Evel Seîd, Evelê Zekî, Evelê Zerdeşt, Evelê Berxwedan, Evela Birîvan, her di Birîvan û Hevalê Egîd Civîyan, Hevalê Şoreş, eynî wext Hevala Berfî, Heval Nûcî hemî şehîdên di ji bûna têkbirina komployê a li serê Şengalê hatî kirin têk bibin şehîd ketin, em bi bîr tînin û em bejna xwe pîşê wê hevalina ditewînin û me sozek dayî wan. Em heta dayê em ê xwedî xetê wan hevalê me ê şehîd ketine û gelek hevalê din hevalê Nûrheq, Hevalên me bi bîr neynin jî em wan hemiya wela Nûjînda şehîda yekemîn li Şengalê şehîd ket, em hemiya bi bîr tînin. Hinek hevalê me bê avî, av tune bû, şehîd ketin, em wan jî bi bîr tînin û carekî din em dibêjin bê hevalna em ê xwedî wan derbikevin heyanî serkeftinê. Di serî de em bêjin salvegera fermanê ya duwazdemîn em bêjin ji xwe hemû şehîdên ku di vê oxirê de canê xwe dane em wan bi rêzdarî em bîr tînin. Yanî em karin bêjin rojka bi êşa rojka reş e ser gelê Êzîdî bi taybet ser Yanî cîhanê tevahî jî rojkî reş tê naskirinê. Ji xwe îro me jî weke Yekîtiya Jinê Êzîdî me ev roj bîr anî. Hem jî beriya vê jî wekî rêxistinê jinên Êzîdî heyî hem Şengal hem Rojava hem Rûsya hem Ermînya hem jî em bijin ê Ewropa wekî hemlekê hatibû destpêkirin. Ev hemle jî di nav de salvegera Şengalê yan ev hemle ji meha hefta dest pê kir heta Meha yazdeha ev wê dewam kir. Di nav de jî ev çalakiyên ji bo salvegera fermanê hem jî danîna rapora û belgekirina dosyên ku êrîşê fermanî hew ji bo em bêjin saziyên mavê navnetewî ê cîhanê bên şiyandinê. Ê me jî wek Yekîtiya Jinê Êzîdî me pêwîstî dît îro em civînkê li gelê xwe Tirbespiyê re çêkin ji ber ku. Êşa Şingalê ne êşa Êzîdiya tenê bû, êşa hemû Kurda bû, hemû pêk hatiye. Ji ber wê ke ji îro hûn jî bînin di vir de di mala Êzîdiya civîn hatiye çêkistinê di bin şîara ku edalet û azadî ji bo dîlgirtiyê fermanê di bin vê dûrişmê de me civîna xwe derxist. Hem jî Sinfîzyon hat temaşekirin dua bûyerên ku fermanê hatin jiyankirin zarokê ku tîma nan bêjin kal û pîrê ku di riya de ştihna qerem ji wan çûne zarokê ku ştihna fetisîne dayikên ku zarokê ber berê xwe jiyana wan yanî zarokê wan jiyana xwe ji dest dabûn ax nebû ku zarokê xwe bi cih bikin di nava kevira de zarok xwe bi cih kirin ev heme êş in heme bûyerên ku hatine kirinê. Belkî di nava axaftinê heval netewî de jî ku ew jî şahidê fermanê bû di wa kiriya de di wa roja de behsêkê dibêje wê rojê de deriyê cehnemê ser Şingalê hatibû vekirin. Di wê rojê de em bêjin tiştê herî zehmet ser Şingalê hatibû kirinê lê 12 sal in êş û em bêjin êş û azara ku hatî kişandinê hem jin û keçê êzîdî ku hatine revandinê em bêjin heta niha jî Belkî hijmarkî mezin jî nehatiye rizgarkirinê, ji ê hatî rizgarkirinê ku li malbatê xwe vegerihabûn ew ê jî hênî bi wan re ye ku çilo hatibûn revandinê, çilo hatibûn revandin hatibûn destserkirinê, hatibûn firotinê di sûka de, di bazara de yanî her jinka hatî rizgarkirinê em bêjin çîrok li pey hebûn yanî êş li pey hebû. Lê dîsa jî em bêjin îro 12 sal in lê hê dîlgirtiyê me hene, hê em bêjin însanê me winda ne. Gelo ev însan dîlgirtî ne, gelo ev însan hê di wa gorê komî de ne, gelo ev însan bi ku ve çûne, ola wan ji wan hatiye dûrkirinê, ji ola xwe, zimanê xwe, ji çanda xwe hatiye dûrkirinê. Em bêjin Êzîdiya xwe rêxistin kir ne di Şingalê tenê de ji ber ku îro Her însankî êzîdî ku derê bê êşa Şingalê kişand, êşa êzîdiya kişand. Ji ber wê ke îro em dibêjin civaka êzîdî piştî 12 sala bêhtir xwe rêxistin bike, bêhtir tifaqa xwe çêke, bêhtir yekîtiya xwe çêke. Yanê tiştekî ji dûrî ji dûrî her dîna bû, ji dûrî her însanetiyê bû, ji dûrî yanê her tiştekî bû. Yanê mera çiqa bêje, mera nikane. Yanî va fermana bi serî Êzîdî hatê mera nikane yanî wê teqyîm ke yan heqê wê bide yanî rastî. Bûyerê gelekî bi êş bû bi rastî heya niha dema ku em xwe behs dikin yanî bi rastî ziman lal dibe li beramberî wan êşên ku jinan jiyan kirin. Rêzdar Mecdolê niha gelek jin ne diyar in çarenûsa wan a. Te ji bo wan jinan çi dibêje? Bi taybet yanî mesaja te ji wan jinan re çi ye ku wan niha li te temaşe dikin, li te guhdarî dikin? Jinên ku newêrin bêjin em Êzîdî ne û di nava gelek civakê din de jiyan dikin, nava pêkhateyên din jiyan dikin. Mesaja te ji bo wan çi ye? Yanî ez dibêjim ji bo hemî jinê me Êzîdî, keçik, jin, xort yanî heya niha xort jî hene. Xort jî hene hên ne diyar in yanî. Ez ji wan giştiya re dibêjim yanî bila xwe xuya bikin, bila netirsin. Tirs êdî nema. Bes e yanî. Yanî mirin her mirin e. Yanî gil cem gil Reqayê bin, gil yanî gil Sûriyê bin, gil Iraqê bin, gil Tirka bin, gil ku derê bin bila netirsin, bila bêjin. Bila bêjin em Êzîdî ne. Yanî mirin her mirin e. Yanî li wir derê mane mirin e. Yanî di yanî di heyata xwe de wana Ti cihê baş nadin wan. Yanê ew jinekê keçik dibin ew ne ji bo zewaciyê dibin ya ji bi hev re jiyan bikin na ji bo wek dibêjin wek ebdekî ji wan re yanê ji bo xizmeta wan bike. Ê na her hewa mirine yanê. Yanê bila bêjin bila xwe veneşêrin bila netirsin. Yanê însan giştî gereke netirse yanê ev rastî ez dibêjim. Yanê ez ser xwe bêjim. Ez berî giştî ez ji Efrînê me. Ez Êzîdî Efrînê me. Çavnêşin. Ê yanê dema te dî şerê Efrînê yanê bi rastî tirsekî gelekî min dixwar yanê. Gelek gelek. Lê ema niha yanê ez gihîştim netîcakê hina yanê mirin her mirin e yanê. Ez çira ez ê bitirsim yanê. Yani careke ez ê jiyan bikim careke ez ê bimirim. Ma yanê Û di ola me Êzîdiya de jî yanî em dibêjin mesela 40 heniya min e yê were pêşiya min. Yanî gi çi be yanî bila tirsê nekin dilê xwe de. Bila xwe quwet bikin û bila kanibin yanî bêjin. Bêjin ino ez Êzîdî me xwe bigihînin ca xwe ew bikin ji ber yanî rêzgar bibin ji dest wan.